Îro çar sal li ser komkujiya Til Temer ya Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Di dehê berçileya 2015 de bajarê Til Temerê rastî sê teqînên terorî tund di rêya sê barhilgirên bomberêjkirî bi madeyên teqîner hate û di encamê de zêdetir ji 35 şehîd û bi dehan birîndar bûne qurbaniya wan teqînan. Di rojeka weke îro de sê teqînên li ser hev ya yekem li cadeya Filistîn di rêya tankeka avê bomberêjkirî re avahiyek armanc kir û ya duwem jî li derdora avahiya çandiniya Til Temerê û teqîna siyem jî li derdora bazara Şînahiyê li nêzîkî rêya navdewletiya Hesekê Helebê ku bi Infor tê naskirin hatin encamdan û bi dehan welatiyên sivîl şehîd û birîndar ketin û piraniya birîndaran ji nexweşxaneyên Hesekê û Amûdê û Serê Kaniyê re hatine veguhestin. Piştî her sê teqînên terorî û komkujiya Til Temerê hat encamdan, rêxistina Daişa têrorist tê piştî çend rojan li xwe girtibû. Her sal weke îro Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Til Temerê û gelek deveran li hundir û derveyê welêt wê salvegera xemgîn bi şanazî bi bîr tîne. Ne bi tenê Til Temer ji aliyê hovên serdemê ve Daiş bi teqînên terorî hatiye armanckirin, lê teqînên pir mezin li bajarên Qamişlo, Hesekê, gelek dever û bajarên din li Rojavayê Kurdistanê encam dan û bi sedan şehîd û birîndar di salên borî de ketine û zerarên madî yên mezin jî rû dane. Daişa bi fermî têk çû û xewnên dewleta wan bi destê Kurdan hat rûxandin. Lê êş û azarên anîne serê gelê Kurd nayên jibîrkirin.